Serokkomarê Iraqê bi fermî dest bi kar bû. Serokwezîran jî digel aliyên siyasî ji bilî Sadr di hewla gotûbêjên parvekirina postên wezarî siyadî ye. Di kivanê de radiwestim aya temenê vê hikûmetê dê çend bît û çawa dê bihête avakirin bê Sadr, alengariyên rûbirû dibin çi ne, cade dê çi bandor hebît li ser neman û jinavbirina vê hikûmetê kêmkirina temenê wê. Ji hêjayê Elî Oremarî çavdêrê siyasî ji Dihokê dipirsim. Hêjaya Elî gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Destpêkê ew dema hatiye diyarkirin sîh roj in, ji sîh rojan bawer im çar roj derbas bûn dema destnîşankirî. Lê çarçoveya hemahengiyê dibêjît nexêr me sîh roj nevên, me deh roj bes in bo avakirina vê hikûmetê. Baş e, em vê bêjîn. Di dema hatiye diyarkirin ji bo avakirina vê hikûmetê. Sûdanî dê bikaribîtin heykelê hikûmeta xwe ava biket û diyar ket? Zor spas. Diyar e her pop xwe ji ew banê hatiye diyarkirin. Ev zêdetir saleke derbas bû. Taze şînîka nafînan yan jî destbikarbûna Serokkomarê Evrîka hate kirin. Helbet li niha jî pê de wê vetirê debîtin Mihemed Şîh Sûdanî yê ku hatiye rastparkirin pêkînana hikûmetê heyvekê da hikûmeta xwe yan jî lîsta ya kabîna xwe radestî perlemanê biketin. Ez bawer im ev têperbûna vê salê ta em geştine vê rojevê ev qonaxe el komeka çalinca de derbas bûye, komeka giriftan de derbas bûye, komeka nakokiyan de derbas bûye taybet jî Yanî her kes zanîtin navbeyna Şîe de hem navbeyna Teyarê Sadrî hem navbeyna Îtarê Tensîqî dinyayeka nakokiyan hevîye. Aya dê çima şêtin xîlalê van sê roja de hikûmetî de pêk înteve. Bo yev dîtina min em heş nike debîtin wê berçav xwe bigirîn ku komeka ya çalinca li berdemî hem pêkînana hikûmetê hem jî li erkên yên serokkomarê nî aya dê şêtin karê xwe weko pêwîst ew ê ku jê têne daxwazkirin taybet jî Parastin, ku erkê wî parastina destûrî ye. Destûr êk ji wan yan babeta ye ku pêşîlkariyên gelekên zêde li ser hatîne kirin û renge ev xwe bi xwe dergehek bîye ku ev rike em geştine vê rojevê de ku hemî pêkhatê tenê de çav li kabîne hikûmetê de ne aya dê şêtin ew armancên wan bi xwe destnîşan kirîn cihê wan di bernameyê hikûmetê de keteve an ne. Yan ji ew pêşêlkariyê heta niha hatîne kirin taybet jî li ser me wekû Herêma Kurdistanê aya Rolê serokê yê yê komarê, rolê hikûmeta nî serokatiya Sûdanî aya dê şêtin cihê wan de xweziyê tenê di bernameyê xwe de kete ve an ne. Eger cihê wan nehate kirin ve aya Kurd dê tu razî bin hema wisa bêdengî ve û hikûmetek bête tesîr dirustkirin ku cihê wan de xwezî tu wan tê de nebine kiribe. Helbet beramberî wê rê jî yanî tu dizanî mezintirîn alingarî li berdemê vê hikûmetê renge dîsan dê zivrîne ve ku ji destpêkê Nakokiyek hebû hem di navbera Malikî ku êk ji pêkînerê serekiyê yê yê Îtara Tensîqî ye û navbeyna Sadrî. Sadr rast e ev rike perlemanê de nema weko hêzeka opozîsyon lê ji bîr nekin gorepan cade hêjta maye. Yanî şêtin vê gorepanê livandineka geleka mezin bike ku temenê vê hikûmetê Yan milkeç bîtin bo hindek daxwazê yê Sadrî yan jî hikûmetê dîsan bête hilweşandin û dîsan careka dem çîne çargoşayekê de ku daxwazê serekê ew bin ku hilbijartin bête hilweşandin û careka dî hilbijartin bête kirin be. Li gorî tecrûbeyan hêjayê Elî. Heme Şîe Sûdanî bişêtin. Li gorî tecrûbeyan ne cadeya Iraqê bi hêsanî dê bihête razîkirin ne jî Sadr cihê baweriyê ye. Her cadeyê bikaribîtin her lehzaya ku ew bixwazîtin cadeyê velivînîtin yan jî eger bixwazît aloziyan dirust biketin. Di nava parlemanekê bê opozisyon û dinyayeke nakokiyan û van soz û ji niha ve aşkerakirina niyeta xwe bû çareserkirina van hemû kêşeyan ji aliyê Sûdanî ve. Ev e qabilî cêbecêkirinê ye gelo Sûdanî dê bikaribîtin hikûmeteke wiha, çaksaziyên wiha dirûst biketin, pêk bînîtin hem cade hem jî aliyên siyasî jê razî bin. Mumkin e? Yanî ew taytilê nike têne têne dîtin, têne têne rojevê, têne behskirin ji layê Şîanî ve, layê Sûdanî ve. Dîtina min ew taytilê tenê taytilê gelekî qurs in, taybet jî badeka. Nehiştina gendeliyê yan kêmkirina gendeliyê yan jî cêbecêkirina xastekên xelkê yê Iraqê bi hemî pêkhatê di wê ve dîstan di rexê dî ve Sunniyan daxwazê dikin beşdariya we karatir bî bi di hikûmetê de. Kurd heta nike çendîn sal e yanî gelek gelek zêdegavî li ser mafê Kurda hatîne kirin ve hemî jî çaverê ne ku ev hikûmete destê xwe dirêj bikin bo çareserkirina wan zêdegavî ev li ser mafên yên Herêma Kurdistanê hatine kirin hem ji bigire ji necêbecêkirina ya madda 140 zêdebarî wê rê nike şepoleka ya ya te'rîbkirina axa ya ya deverê veqetiyayê dest pê kiriye ve. Aya ew taytilê tenê ev ê ku Sudanî behs ketin babetê yê gendeliyê dişêtin vî serûberî de destê xwe bo dirêj ketin taybet jî wekî we jî amaje pê dayê. Erê rast e nike renge hêzeka opozîsyon ya diyarîkirî ya mezin nav Encûmena Niştîmanî ya Iraqê de neyête diyarkirin. Lê ramana wê rê jî nîne ku opozîsyon nîne. Yanî di xwe nav mala Ya ya hemahengiyê de dîsan nakokî hene yanî rast e neke renge bin hindek fişarê yê Îranê şiya min ta radeyekê lezê bikin û û ev ev demê di pêşiya wan de bi rastî xweş hate pêş ku bişim gene wêrê ku hem serokkomarî êkla bikin bête hilbijartin hem jî dîsan kesek bête nav înan bo pêkînana ya hikûmetê lê babet li vêrê tenê narawestiyet aya ew hêzê tenê berî nike Wekî benike ji me îşaret pê day. Yanî Sadr hema taze li vêrê xaleke dê danîn û bi kotahî hatin û wê vetir hîç may maytêkirinê di gorepanê de nekin nexêr wisa nîne. Yanî ewî jî renge berdem komeka ya xala destnîşan kirîne. Eger Sodanî şiya ew ê ku ku Sadrî diyar kirîn bişêtin ser bazdetin û cêbecê biket renge temenê wê hikûmetê ta radeyekê bişêtin. Lê Ev e alankariyek e, komeka alankarî dî wekî min gotî yanî komeka daxwaziyê tî tenê ji lamê lê layanê dî ve. Aya dişê di vê qonaxê tenê hemiya razî ke bidîtina min gelek gelekî astema ew taytilê tenê çarçovê tenê reklamekê derbas nabin ku yanî xastekê di vî ev e ye û bizavê di vî ev e ne û berî nike hindek ezmûn hene ku ta radeyekê şiyaye wan em ezmûna ed postê serokê civata wezîran ji de bikar bînin lê ev e têra wêrê nakin ku cadê razî bikin yanî Niha jî gef li ser hikûmeta hişte ku pê nepêk nehatî heye ku dîsan xwepêşandan dest pê bikin. Yanî wekî çawa li Teşrîna 2018 me dît yanî dîsan carê xwepêşandan dest pê kire ji ber ku daxwaziyên xelkî cuda ne ji daxwaziyên hêzên siyasî ku hevrikê dikin ku bi dest ve înana posta daxwaziyên xelkî daxwaziyên xizmetguzariyê ne daxwazî bi dûmahîk pê înana gendeliyê ne vejandin û jiyana xelkî ne. Me Herêma Kurdistanê komeka daketin aboriyê tey. Beşê herî zorê wan daketinê di aborî vedikirin bo pêşêlkarên hikûmeta navendî li ser mafê xelkê Herêma Kurdistan birîna budceyê. Aye Sodanî dê şêtin destê xwe dirêj ketin ku daxwaziyên me wekû Herêma Kurdistanê cêbecê biket min dît na min eve hemî alankarîn berdemê hikûmeta wî aya dê şêtin wezîfa xwe eda ket yan jî dê li naverastê de zîka dûmahêkê bi temenê hikûmetê êt. Gelek spas bo hêjaya Elî Oremarî çavdêrê siyasî ji Duhokê memnûn bûm.